اعلان دستوری ما دماهات راگاندن برسمی ما قبول نکرو تشتی کود نواوی دهی گلکی کمن و پیوسته او وری گوهرتن جبوی ونا او اعتبار دبی دمکی جبر ام دقوناق کی و جهز دنوا آوا کرنا سوریه نودانا جبوی ونا کی گلکی گرینگا کو دنوا دستورا سوریه نودا یعنی دنوا سوریه نودا هبونکی دستوری فرمی یعنی قانونی تایبەت ji bo gelê Kurd ji bo pêkhatiyan ji bo destkeftî û saziyên ku hene bêguman îtîfaqa bîst û nehê adarê zemînekî gelekî bihêz ya vê nake vê tiştî ye lê bi taybet ji bo xatirê destûrê yanî پێویستە قۆمیتەیەک وەرە ئاواکردن ji bo nivîsandina destûra Sûriyeyê nû ew qomîte پێویستە ku gelê Kurd tê de hebe. Guman yê me wekî hêzên siyasî taybet wekî pê de wê tekoşînekî me berfereh ya siyasî ji bo xatirê ku mafê gelê Kurd di nava Sûriyeyê nû de yanî siyasetên taybetê ku li dijî gelê Kurd hatî meşandin em bêjin Hîzama Erebî ya ku di herêmê de heyî em bêjin mafê Kurdê hatî xwarin bi hemû şêwazan pêwîst e ew jî bi aliyê qanûnî destûrî de maf û zehmetên ku çêbûne xisarên ku çêbûne yan jî em bêjin tawîdil mutaderrîn bi şeklekî jeşkala ev na jî werê fermîkirin û werê qanûnîkirin destkeftiyên Kurd yên ku di derbarê perwerdeyê de di derbarê zimanê Kurdî de di dibistana de di zanîngeha de di peymangeha de pêwîst e ev na werê naskirin